lay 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 la la lay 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 lay. Dim da da dim da da dim dam dam. Dim da da dim da da dim dam dam. Da da dim da da dim dam dam. Dim da da dim da da dim dam dam. Da da dim da da dim dam dam. Da da dim da da dam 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 dam. Şevbirka henekane wek şeklê nav kaxezane. Şevbirka henekane wek şeklê nav kaxezane. Hem li gund û bajarane ew dîwana henekane. Hem li gund û bajarane ew dîwana henekane. Hinek henek, hinek henek, hinek henek, hinek henek. Ez demekê di xwaringehê de dixebitîm. Xwaringeh li rû camiyê bû. Xwediyê wê berî dema kesekî jiyana xwe ji dest dida, diçû xwediyê mirî didî qertê xwe derxist di wan, didan wan, digot ez were 1000 heb lehmecûn çêkim ya 1500 heb. Xwediyê mirî dixeydiyan digot Xwedê îman da te hele bisekine em rehmetî veşêrin paşê. Berî werhasil Demekê kêf kêfa wî bû lo. Îca digot, ji wan re jî digot, na na ez ji bo we dibêjim, dema ku hûn vegeriyan ji ser mezel bila xwarin hazir bê ji bo ku hûn şermî nebin. Demekê wisa her roj berî 1000 hev 1500 hev lehmecûn digirt. Dihat înca em xebatkarê wê derê jî em ji destê kar êdî bêzar bûbûn. Demeke dirêj kêf kêfa berî bû. Dixwest rojê du kes bimirin, hûn bawer bikin. Yanî ku berî viya eyê bigota bira rojê 10 kes bimirê. Demekê kes nemiriya. Rojek, du roj, sê roj, çar roj êdî hat vê dere berî rojekê kat nav derê loqintê. Got heyra ez nizanim ama nizam çima kes namirê. Yanî hûn bawer bikin heke çend rojê din jî kes nemiriya beriyê biçiya bi xwe wan kuşta. Hatibû wê astê. Belê niha skêçek me ya li ser tezî heye hela em mêze kin me çawa girtiye dest fermo hûn û tezî ye. Ev kî bû ji vir derbas bû? Rendê. Ha, Behrî dîsa li ber derî bû. Erê wele hatiye siparîşê lehmecûnan dide. Dayê te tiştek got? Heyfa bavê min, bavê min zû çû dayê. Çû ku? Bavê min mir dayê dîsa hişê te çû. Ê baş e baş e. Çi baş e dayê bavê min mir niha kes tune lê ew mêvan were eyb e ha. Min? Lê. Tu çima ji min re nabêjî bavê te kiriye? Her rindê. He? Kero, xwişka te ne got tu çima nabêjî? Ya dayê serê nîv saetê tu ji xwe dipirsî. Bavê te mir? Way qado! Kengê mir? Tu roj berê mir dayê. Ê. Taziyayê xweş derbas bû ne? Ê, saziya Qado baş bû welle. Heft gundan li nav hev xist. Taziyayê xweş bû. Ew roja çûm dahata wî dahata çilê. Taziya mala Feto. Feto? Ê, ez çûm. Wî ne xwarin xwarin bû, ne te digot kes miriye di mal de, kerê tiştekî nedas. Hela hela. Taziya bavê te xweş bû. Dayê ji xwe ji bo bavê min jî nedigotin Qadoyê Fesad. Yaw di nava deqeyekî de heft gunda bera ber hev dida. Ê xelk jî hatine bi xwarinê heyfa xwe ji me hilînin. Heft roj, heft gunda heft roja xwarin xwarin dayê. Qet meraq neke. Lê ez ji we re bêjim me îflas kir, me tol avêt ha. Divê qê ne teziya bavê min ne daweta bavê min e. Daweta bavê te? Bavê te zewicî? Zewicî? Ka ji min re bêje zewicî. Dayê dîsa hişê te çû. Bavê min ne zewicî, teziya bavê min ne. Bavê min mir. Mir ha. Tu çima ji min re nabêjî bavê te mir? Dîsa firiya, dayê dîsa firiya. Bavê te kengê mir? Selamu aleykum. Wî bismîllah va kî ye? Melle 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 du rojê mala me de ye. Bo çi hatiye? Teziya bavê min e dayê. Bavê te mir? Ê tu çima nabêjî? Lillahi Fatiha. Amîn. Heyf heyf. Dayê, te hatin teziyê çekî bigirî bigirî dayê. Qadê mir. Eha Qado mir. Ava çima bawer nake? Ya xaltîka bisekine la rikara. Tu pirsa xwe dikî û xwe davêjî erdê. Erê bavê min mir mir. Ji xwe 90 salî bû, zû de miribû. Dahana tu dixwazî xwe bavêjî erdê. Were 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 cih. Te xwe kuş kuş. Lillahi Fatiha. Mêvan hatin mêvan hatin. Te xêr e. Qado çi zû be? Qado min? Yê min. Wah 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 Meta Xatûn Meta Xatûn Meta Xatûn Meta Xatûn Meta Xatûn Meta Xatûn Eyb e, eyb e, Meta Xatûn, eyb e, eyb e, gune ye, gune. Seydo ca ji kerema xwe te Fatihekê bixwîne. Lillahi Fatiha. Meta Xatûn Meta Xatûn. Ay Qado tu çima mirî? Tu çawa mirî? Heyfa vê bejna te ya tirê. Wah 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 wah. Qado Qado Qado. Ew baş kir. Wah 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 wah. Dora te. Rabe rabe. Rabe rabe. Xilas. Eyb e ji we re, eyb e. Binêrim, hûn gotinê mezinan nakin, xerebe gotinê Seyda li vê deriyê ez xulamê wî me, bila Seyda ji wan re bêje ewa gune ye, gune, gune. Gune ye, gune ye. We xwe kuşt. Rindê. Ah. Ah. Ay rast rast. Em mala me çima xas qelebalix e. Dayê taziya me ye bavê min miriye lê jî. Mir. Lê. Şükür. Ah. Mir. Bavê min mir mir dayê bavê min mir ha. Çima nabêjî ji min re? Ay xatin. Xwedê me doş xwe ew nekdî. Me dît vaye. Ez di nav nivînê xwe de bûm. Me dît vaye Qado hat kete nav nivînê. Kete hat nav oda min. Kete nav nivînê? Ne ode ode ode. Qado xewnê nav nivînê hez dikir. Ê. Gotê nazê nazê min gotê ha ha kerem ke. Gotê nazê nazê naziya nekê. Go min dasa xwe wenda kiriye. Dasa. Dasa bavê min pir tûj bû. Tûj bû tûj bû dasa bavê min tûj bû. Ca min dît min dît go min dasa dasa xwe wenda kiriye de te nedîtiye min gotê Xwedê min nedîtiye. Hema go xatirê te û çû. Em lê belê min ku ji zane hema tevahî xatir dixwaze û diçe. Lê lê min jî wê rojê dît. Xalê Qado ecele ecele diçe. Min got xalê Qado xêr e. Got min dasa xwe enda kiriye. Got bi xatirê te û çû. Lê min nizanibû temamî xatir dixwaze. Tu jî ketî xewna wê. Na lê ez li ber deriyê mala xwe bûm. Min Qado ket xewna te. Na na keçê ji mala Nazê derket. Vay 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 Qado. Ya eyb e, negrîn, gune ye, gune, gune. Dayê tu bigirî bigirî. Yo, Safo. Divê bavê te wesiyet kiriye gotiye hemû malê bikê xwe rindê re hiştî. Erê wele wisa kir. Ji xwe kêfa bavê min qe ji min re nedat. Her tiştê xwe ji wî re hişt. Hella hella. Seyda Xwedê îmanê bide te, Xwedê ji te razî. Ta Xwedê rehma xwe lê bike, Xwedê cî û cinnet bike. Ev gencê xwe lê binê re. Hê nebûye 20 salî sibê bizewice, ev pênc quruş perî wî. Elo! Min got ew zeviyê wê ew kê hebû lê got ew ê zeviya Hesûn. Ew ew newala Hesûn e. We ça kir ew destê we de ye? Erê destê me de ye ew jî daye rindê. Li min rind guhdar bike binir. Eger tu wê zeviyê ji rindê hildî ser xwe bifiroşe. Çima xanim? Ê bavê min te emrê te hatiye zewacê xalê te yê te keçekî xweşik min bizewicîne bavê min bizewicîne. Ê seyda me got xêr e. Divê meriv genca xwe bizewicîne soyne. Rast e rast e. Erê wele. Seyda min got eva rewşa wî partiyê jî vê sonê de pir problem e ha. Êdî zû zû xwe va nayê. Wellahî vê seçimê de heye lê vê seçimê de demokratîkleşme hatibî nevêjin wê wê bikevin çep sepetiya tarîxî ez aniha de ji te re Lê keçik çi gotin 21 salî ye çi ye? Çend salî ye? 21 salî. Ya bejna wê jî ew qas e. Qelem xwestine gotine sê mêtro nîv zincîr. Îja vê vê devrê de qelen çi ye got? Sê metro zincîr. Wax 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 wax. Lê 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 lê. Wela qada qada soz dabû min gotibû ez ê ji te re sê metro zincîr bestîne. Çi? Bi derdê Eyvan hat. Naziye li vir e? Selam aleykum. Serê we sax be. Serê we sax be. Serê we sax be. Sağ ol, sağ ol. Serçavat. Bol ser çav rat. Seyda te şikere xwe re Fatiha. Ya te negot rehmetî jina an mêr e. Lillahi Fatiha. Amin. Ê babo ji kîjan gundê ne? Ez ji Barkûşê me. Ez ji Qulpê me. Ser çavan û hevalê Qado ne? Erê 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 min hevalê Qado. Ez hevalê yê qehwê me. Qado. Erê. Ê nikaribû bihata qehwê di qehwê nikaribû bimeşiye babo. Ji bo tu nabêjî sekine. Ê ka xwarin yanî ê ka rehmetî. Ka rehmetî. Rehmetî rehmet bû. Ha rehma Xwedê lê be. Navê wî çi bû? Qado. Ya Qado çi mêr, Qado çi baş bû, Qado çi comert bû. Qado. Bavê te mir? Dayê bavê min mir, mir te dîsa ji bîr kir ev kî ne hatine mala me? Ew çima nabêjin Qado miriye? Ew saf bû. Em mêvanê me ji cihê dûr hatine, era ji wan re hene xwarin bidin. Safo. Ha xaltî. Kurê min hela ji min re ji pênc paket hazir ke ez ê bibim malê. Ê min mîdam dêje nikarim bi xwe bibim zarokan re. Bila xêra Qado. Ede saf û saf û saf û. Xwedê ez şeş paketan zêdetir rakim. Ez şeş paket xwe bila bibe xêra babê te. Bira lahmecûnê te jî tûj bin xaltî. Bila tûj bin. Ez me ez me jî. Êmiş. Lahmecûnê we durum in an paket bin? Heke tu li vir bixwî durum e, bivî malê paket. Nexwe yê min yek paket yek jî durum. Eva tu lokantê. Na dayo re malê ne normal ne lê ka. Ka tu tu lahmecûnê tu jî ji min re paket dike. Dayê tu jî. Teziya bavê min e bavê min bavê min qado a. Qado me. Lê lê Wax wax wax. Negrî negrî negrî. Xwedê îmanê bide we negrî. Weş be weş be. Wî we xwe kuş şikir mir şikir mir. Keçê dîrê min got çima tu xeydî bi min re lê xeber nadê Haylo dilo way li min ê Lê lê keçê dînê min got çiqa tu min bixeydî Ez ê li kêleka te rûnîm simbêla ji te re lê ba bidim Haylo dilo way li min ê Gedî haylo dilo haylo dilo way li min ê Hay. Belê, skêça me ya dorê de ser dengbêjiyê ye. Ji ber wê ye min jî xwest ez bi kilamekê bitêkevim sehnê. Hûn dizanin hin dengbêjê me henin, gava hema çend kes li cem hev dîtin destê xwe davêjin goyê xwe û bi saeta dikarin kilama bêjin. Îca hin dengbêjê me jî hene, tu dikî nakî tu nikarî kilamekê bi wan bidî gotin. Hetanî ku dest pê dikirin mirov dinya din dibîne. Dibêje na nizam îlham nayê, na nizam peyxam nayê, na nizam sirûş nayê. Belê, ji ber wê yekê me jî xwest em vê mijarê bigirin dest, navê sikêça me îlham nayê. Lê ew qas jî bêhêvî nebin, belkî jî were, ez nizanim. Belê ez niha xwe didime alî hûn û îlham nayê. Temaşe baş ji we re. Cîrano, hûn li ser seran û ser çavan re hatine. Sar çav neêşin. Mêvanên ezîz, demek şûnde wê mêvanekî min were, ew bi xwe dengbêj e û mêvanekî pir hêja ye. Ez ji we rica dikim bila hûn baş guh bidine wî. Temam? Temam. Eh temam. Bila were ser sira û ser çava hecî. Mêvane te mêvanê me hemiya ye. Gelek memnûn. Ê wele. Heh. Kadê vê vekê tu ji min siviktir î. Ez siviktir im. Ho. Ca wela bo hecî bo merîfetî jî. Hema bila te derve kiriba. Ez hatim hatim. Rabin rabin. Aho! Wey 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 Ser sera û ser çavara hatiye. Wey mêvanê ezîz tu li ku bûyî? Ser sala min bêriya te kiribû. Hacı Diyarbakır. Ez dibêm tu piçekî zayîf bûyî. Min jî etîket bike. Tu gelekî bi xêr hatî. Ser sera û ser çavê min ra. Seyda Tu dîsa ser sera û ser çavan re hatî. E dîsa ser çavê te neyşe, Xwedê ji te razî be, Xwedê îmana we Tu çend gav avêtibin, tu hin gava ser serê me hatî. Em dîtina te gelek kêfxweş bûn, gelek memnûn, gelek memnûn. Belê cîrano, ev mêvanê min ev deh sal in me hevdû nedîbû. Belê. E, di heremê de Dengbêjekî bi nav û deng e û zarokatiya me jî bi hev re derbas bû. Maşallah, maşallah. De kerem ke Seyda dest bavêje peleguha xwe û kulamê xwe bêje. Ser sera û ser her du çavê min. Ser sera û ser her du çavê min. Lê Hecî Diyarbekir ewa ewqas in mîvan wekî din kes tune ye. Ê wê werin bi rêza ne. Ê werin werin. Ê de baş e, ez dest pê bikim. He, dest pê bike. Kerem ke, kerem ke. Ê de Di baş vê e. navberê de jî navê wî jî Kemalê Bîngolê ye. Wey tu gelek xêr a, ser çava hatî, ser serê me hatî. Gelek sax bin, gelek sax bin. Gelek memnûn, gelek Îca memnûn. berî ku ez dest bi dengbêjiyê bikim û bi kilama bêjim, lazim e ez çend gotina bêjim. Belê. Îca dengbêjî di çanda me kurda de cihekî gelek hêja û girîng digire. Dema ku dengbêjî tê gotin, dengbêjî ji xwe ji deng û ji bêj tê. Deng deng e, bêj jî bêj e. Yanî deng ew kes, ew mirov, ew camêrê ku wî dengî dibêje û distirê û şîrove dike. Belê. Îca dengbêjî ji Evdalê Zeynikê, ji Reso û ez ji te re bêjim Feyzoyê Rizo, Kawis Axa, Meyrem Xan, Şakiroyê Rehmetî dengbêj e, şahê dengbêjan dibêjin, Husênê Farê, Husênê Farê, Eyşe Şan, Gelek dengbêj aha min bi van çavê xwe dîtine û li dîvanan da jî gudarî kirine. Maşallah Xwedê starê xwe lê bike. Îca me dengê xwe nedikir û me li wan gudarî dikir. Belê te gelek gudarî kiriye. Saet xweş. Can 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 can. Can can. Delal hay delal. Delal hay delal Delal hay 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 delal Waz nemînim kuro gede waz nemînim Ey mala min ê. Delal ay delal Delal Delal! Hay delal ay! Dikare bo mamê xwe şûşeke avê bîne. Erê. Tu baş î? Na. Nayê nayê. Kî nayê? İlham nayê. Keko me fehm nekir. Te got çi bû? Mixabin İlham nayê İlham. Ya. İlham li ku ye? Ka bêje em her wî bînin. Bura ereba kesî tune. Belê wela wê hey. Ereba birazayê min ya li ber derê. Ema niha jê erebê jî ema em telefonekê bêjin ku elo ama di giroy dêra. İlham nayê nayê. İlham bi erebê nikare were. Çima? Wa erebe li vir e. Ka bêje em herin wî bînin. Keko ez te re dibêjim İlham bi erebê nikare were. Ev 50 sal e ez li vî bajarî dijîm. Her qulikê zanim. Ka dijim re bêje ev İlham ketiye qîjan qulikê. Ez serim wî derxim û bînim. Ê merdê min ma ev ilhame ji xwe çendî gir e, çend kîlo ye erebe neşêt bînî te veyê derê. Ma eve Rûstemê zalim e, Filîtê Quto ya, Bişarê Çeto ya, Xwedê ji te razî ya. Ka dest bira tu hûrik hûrik dest bi stranê xwe bike wê heta îlham were. Heyran hûn çima fêm nakin? Îlham bi vê kêliyê nikare were nayê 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 Îlham nayê. Heyran heyran cê bigerin belkî Îlham kesekî qîmet e nikare were belkî camêr bê Îlham nikare bêje wî bela xwe jê veke. Dibe dibe. Heyran Îlham ne tiştekî wisa ye. Îlham ne însan e. Îlham ne mirov e. Îlham tiştekî ruhî ye. Îlham tiştekî ji dil e. Îlham tiştekî wisa ye ku nayê xuyakirin, ne diyar e. Ji ku de tê, kengê tê meriv nabîne, nizane. Ka ji min re avekê bînin. Ka wê we çire vêxînin. Ez ê bînim ser çavê xwe ez ê bînim ji te re. Rehmet bê bavê te. Ma te çima serî de negot Îlham tiştekî wisa ye? Ma mala min ê, mala min ê. Demek Îlham ew e ha? Hay hay. Xeyalet e. Îlham atmosfer e. Ka ka xaliyek Xorasanî vira rêxînin. Ser çavê min, ser serê min. Ey mal xirab na. Bila ma te serî da gotiba ma. Me jî got ka ev ilhame ins e, cis e, benî adem e, çi ye? Te serî da negote me ew ilham hundirê min de ye dernakeve. Ha. Te ewil nego? Ah. Xwedê ji te razî be. Aha tamam. Ah, cîran. Tu dest bi çîrokekê bêje, serpêhatiyekê bêje ez ji wê bigirim dest pê bikim. Da haydi. Ez bêjim. Erê erê. Ha serpêhatiyekê. Mergî min çi mal? Ê berî me jî hemiya gêncîniya xwe wê derbas kirî, em jî heta emrekê wê hatîn. Min jî ciwaniya xwe de ez jî evîndar bûm. Yanî ez jî aşiqê xwe min dabû. Mergî min ez dixwazim tu serpêhatiya min bi sê de ew dina benda pê bêjî. Dema ku ez li Feraşînê li ser pişta hespê rewan û rextê min pişta min kelefîşon kon milê min û ziravê jî li ber lêva çemê destê û de qeftekê sîsin û peygûna hebû. Hem bêhna wê dikir û hem jî destê xwe li min dihejand zirava min. Ez dixwazim tu du benda pê bêjî. Dê kerem ka. Cîran navê te çi bû? Navê min Cimşîd mergê min. Cimşîd tamam. Cimşîd. Ha Xortê qeşeng Cimşît o. Hatiye salê wî emrê wî ji ber zewacê o. Hez dike ji keçika birjin zirava delalîkê o. Dixwaze pê re bizewce o. Wey mala min ê wey. Cimşît li hespê siwar bûye o. Hilkişiye çemê Faraşînê o. Li ser çiyayê Faraşînê oy li mêze dike keçika bejin ziravo nabîne yek car diçe. Wey mala ziravê xirab e rê wela. Dem go. Ho Baş Kaç Cem Cemşîdo Cemş Cemş Cem Cemş Çû bêvila xwe nîşan da. Yaw ew çawa çêbû? Te bi xwe dît? Me nedît. Ev bibloşîne, pîebok e, cin e. Wa pace girtiye û derî jî venebû. Me nedît ew çawa hat û çawa çû. Ma tu çawa dît, ji ku hat, ji ku çû. Ha ez viya jî bêjim. Dema ku îlham hat jî hema weke hespê rewan dirbeze. Sê gund jî nikarin zeft bikin. Ev îlham derbas bû çû xwezî min bidîta eva çi reng e? Sor e, zer e, reş e, sipî ye, pirteqalî ye. Erê. Hûn çima henekê xwe bi min dikin ha? Hûn çima henekê xwe bi dengbêjî dikin ha? Ma eyb e, şerm e yo. Yo, îlham ne tiştekî were yo. Îlham tiştekî hunerî ye, hunermendî ye. Îlham nayê dîtin e. Eyb e, şerm e yo. Nacî min bi Xwedê em henekî xwe dengbêjî nakin. Ji xwe hemî sûcê te ye Hecî Diyarbekir. Ev e tu saete te ev anîne vê derê rûniştandina ha îlham hat. Ha Îlham çavê xwe nîşan min da, cardî ço, niza bo min xalîçeya Xorasanê bîne, vê lampê bitamilîne ya dî veke. Ya te Xwedê ma ev ev îlhama to ne? Ya cîranê ez hêvî dikim li qusûrê min nenêrin ey lo hey malxirabo hey nêxer nexêrdî to de bêje ha bêje ha hema stranekî bêje hema ji ku dibêjî bêje Te hema malmîrato bêje, te min rezîl û riswa kir li qaşî wan mêvana. Diyarbekira şewtiye ê helalê mêzeke li can bazara deşta Mûşê ê qeymeqamê zoqê meclisê weledayê. Can can. Seyda, gel gel. Sîsile digo melesê dayê dayikê bira keziya min û te tev diwalê ê ketiye Diyarbekira şewitiyê gahile lê mêzeke can bazara deşta Mûşê ê qeymeqamê zoqê meclisê dewletê weledayê ha bo te îlham merdîm ha ka bere îlham De saet xweş. Were. Serî îlham çawa hat? Aman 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 aman. Wey îlham tu ser sera hatî ser çavera hatî îlham. Wey ez xulam û deng. Ka îlham were. A bû te îlham merdî. Ka were were. Çêdînê min got te çima xeydî bi min re. Ka were Roma. Lê xeber nadî. Can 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 can. Can can. Vay li min ê. Lê li keçê dînê min got çiqas bi xeydî. Ez ê li kela te kelêka te rûnêm simbêla ji te re. Lê bo bidima Way lo dilo. Çawa İlham? Vay li min ê. Bavê Fexro digoyro dinya ewrê nabe sorî hewa li me mirebenê Tertibata Bavê Fexro ketiye tabura Siirtê ikinci ara 172 Piyade alayı mekanize top taburi kumandarı Ertuğrul Selabi Bek Bi serê xwe kêng me tu Diyarbekirî ka te her riman mergî me hiş ba em aş me dengê xwe derî nêxe em aş em ya em ya baştir e. Mergî min bi Xwedê îlhama min jî çê. Xwedê li ba îlhamê nema. Ço mergê min ço. Ax eywax Ax eywax eywax li min eywax li min Wax li min Ax li min, ax li min, ey wax li min, ey wax li min Mala min merebenê Hesenîkê mala bavê Musa hatiye min dixwaze Lê rebenê min nadinê. Ax ey wax li min ey wax li min ey wax li min Mala min ey wax li min ey wax li min ey wax li min Min nadinê. Hat. Dema ku îlham hat we hatê. Îlham efendî tu ser sera û ser çavan hatî. Kerem ke. Îca we fam kirin îlham tiştekî çawa ye? Vê carê serê xwe nîşan te da. Hat hê jî di dilê min de ye. Gote te merheba. Ez heta serê sibê dikarim bistînim. Ê mala Xwedê ava. Hecî ev îlham çi yê te tê? Yaw te dîsa ev mase badilandî ez paqijkirina vê masê re badilîm yaw. Heval ez em biçûna statê em statê maçê temaşe bikira. Ya werê stada çi perê me heba mî bilêta stênin çine stadê maçê temaşe kin. Ê şikir birayê min şikir. Ya ji ez şikur min kirê berdera maçê dest pê kir. Ya bêdeng bêdeng min deng bidinê de hevalê min hema pêşkêş dikê. Kîjan Mehme? Mehme ye ku ji girtîgehê derketibû. Hevalê Mehme bûye spîker. Erê erê spîker nexweş ketiye wî re ji bedelayê de ew şiya nekarî li maçê ew pêşkêş dike. Ê bi şeref dawiya maçê qet ne baş e. Ev qet ew şû mewşiyê berdin maçê temaşe kin. Ya tu ji hiş bela. Gelê temaşevanên hêja dem baş. Ez beriya her tiştî hemû hevala temaşevanên hêja, dayikên bi keser, xort û ciwana bi rêzdarî silav. Belê, Amed Spor îro wê bi Qeyserî Sporê re ji bo şampiyoniyê têbikoşin. Belê, Amed Spor bi lêdana gokê dest bi maçê kir. Dest pê kir ha haydê. Gokê avît ba Erman. Erman avît ba Evdillayê Mezin. Belê, Evdillayê Mezin bi lêdanekî dirêj gokê şand qada navîn. Qada navîn Binyamîn heye. Binyamîn. Binyamîn çalimekî avîta Alperen. Belê, Binyamîn aniha gokê avîta qada esas. Li qada esas Yûsif heye. Belê, Qeyserî Spor derbasî opozisyona xweparastina cewherî bû. Aniha Yûsif gokê avîta ber Xelîl. Xelîl! Xelîl bi qeleciya rûbiyê şût! Out law out. Out? Erê out. Belê, Amed Spor dîsa derbasê pozisyona xweparastina cewherî. Lê hindik mabû ha. Ya ev çi ye lo tu dibê qey anî ev spîkere wek nûçevanê şer e. Ya ca kaş bela oo. Aniha, aniha belê belê Kayserispor lêdanekî dirêj gokê avîtine qada Amedsporê vêga Binyamîn Binyamîn çalimekî girt lê Alperen gokê jê stand. Alperen aniha kete qada hesasê Amedsporê. Alperen Alperen gokê avîte bi Alpaslan. Alpaslan bi qeleciyê me re rû bi rû ye. Alpaslan lêdanê lêdan lê xwedêkirî şût. Tu nema bû gola avît me yaw. Belê lê gelê temaşevanên hêja ez dibêjim. Divê Amedspor xweparastinê de jêhatî be. Lîstikvanên xweparastinê divê hinek şikyayî bin. Belê. Aniha wekî ku Yûsif, Sertim Yûsif dengê me bihîst, lîstikvanên parastina xetê bang li ba xwe kir û wana rexne dike. Ew jî rexnedayîna xwe dide Sertîm Yûsif. Lê li gorî me em dibêjin birêz Yûsif jî, Sertîm Yûsif jî xwe rexne dike. Aniha baş dest ve dest. Hevalno em piçek dengî kêm nekin wê cîran me xelet fehm bikin ha. Ya ma wê çima me xelet fehm bikin? Em li vir rûniştîne ma çi temaşe dikin la? Nabînî dibêje parastina cewherî, rexne û rexnedayî. Ya temam temam. Ya dev ji maçê berdin sibê azmûnê ye ka em ê çi bikin ha? Azmûn jî heye? Yaw ka bela xwe ji azmûnê veke maçê em temaşe bikin wê payde çavê xwe lota girênin yaw. Ê bi şeref ez sibê di vê azmûnê de jî bimînim wê bavê min karta sor nîşanê min bide û bi ser de jî. Heval no ez ê dawetê Tirkiyeyê dikim ji tereba xwe re û siba xwe rast bikin. Aniha bi lêdanekî dirêj got derbasî qada me bû. Kuro ji min re got. Yaw te hişê xwe xwarin yaw ka maçê temaşe ke yaw. Yaw te got hişê xwe xwar şeref ez pir birçî bûme. Denîz tiştek tune em bixwin? Oo hevalê Delîl çi dixwaze? Adana sade, kuşbaşı, tavuk şiş, lahmecun, pîde. Te xwedê kir ku me tiştek ji te xwest. Yanî ev çi ye? Ya werê ka çi heye çi heye ka çi heye? Yaw ji dikanê deyn bike ma qe nabe? Yaw deyn hatiye heta qirikê bi şeref apê Yusuf benîştek jî êdî nade. Yarê we çi standiye deyn hatiye heta qirikê? Kura me çi bistînin? Firingî, pîvaz û hêk. Ya tu dibê qey em her rû qeliyê dixwin. Ji xwe xwarina me yê sereke diyar e. A maqarne ye a meleme ye. Na na şikir apê Yusuf xwedî wîjdan e. Ew ê ji halê me fehm bike ew ê deyn bide me. Ya qey haya we ji apê Yusuf tune ye. Xêr e ma miriye qey? Na na nemiriye. Erê çi hatiye serî wî? Kuro qayûm avêtine ser dikana wê êdî benîştek jî nade ji. Qayûma çilo? Ez tiştê ku dizanim apê Yusuf em mirovekî a di halê xwe de ye. Gelo tevî ti tişt mişta bûye qayûm avêtine ser? Na na gelek caran ji feqîran pere nastîne ew jî dibajin alîkariya terorîstan dike ji ber vê jî qayûm avêtine ser. Nalo heyf la. Yaw ew gelek qencî li me kirîne ha. Tamam berikê xwe venekin. Em ê nehekî her tiştê xwe parastin. Heydê. Ka derxe. Maşta bacana sor. Bacana sor. Ya hema tenê bîberekê bistîne bes. Bîber. Tenê spiyê hêkê. Spiya hêkê. Salih ji te re here dikanê. A teknan jî were mê melemeleka xwe xweş çêkin. Heydê. Şikir vî perî ket destê min. Lê ez bêm qey wê henekê xwe dikin. A bi vî perî tişkî pê nayê. Belê, Abdullayê piçûk aniha bilêdanekî dirêj gokê avîte qada navîn, li qada navîn Binyamîn heye. Çalmekî avît Alperen. Belê, Binyamîn çalmekî avît Alperen gokê şande ba ba Xelîl. Xelîl vêga, vêga çalmekî avît avît Dilbert û aniha goka de ba Yusuf. Yusuf bi qelekê re rû bi rû ye. Belê, aniha qada esirê ye. Şut! Gol! Gol! Amedspor yek, Kayserispor dibir. Gol! Belê, aniha Amedspor golekî avît, dîsa baş berdewam dike. Hemû lez bira xwe ve. Gelî temaşevanên hêja. Her bijî her bijî. Her bijî ya. Her bijî her bijî. Her bijî. Ya wefte. Tu di orta vê odê de bê û tê çi dike ya tê çi ke? Kuro itiye çi halê çi ez birçî me. Birçî? Ma qey tu yê utiyê bixwî la? Wellahî her bijî jê re. Erê ez ê utiyê bixwim. Te hebe hê ken ez ê wana çêkim. Hevalno, ew hûn dibînin, em ê ji vê tinebûnê em ê bibin mirovên zanist. Şikir, şikir. Belê, temaşevanên hêja niha tiştên ecêb diqewimin li ser sahê, saha tev li hev bûye. Gelek kes niha li sahê ne, em bala xwe bidinê ka di sahê de çi diqewime belê. Ê bi şeref ew ê dinê ji maçê derxistin ha. Kî? Kuro hekem hekem. Nalo? Wele ji maçê derxistin. Ji ber çi? Ji ber ku Amedsporê gol avêtiye Qeyserîsporê. A qasa jî nalo? Wele avêt ma tu nabînî. Gelî temaşevanên hêja bûyerên ecêb diqewimin ji navendê ji guhê min re gotin divê qayûm avêtine maçê. Ha hekem guherî. Şûna hekemê heyî hekimek hekemekî din ê wek qayûm avêtine maçê. Hekema nû aniha maçê bi rê ve dibe. Lê Hey Amed! Tu wextî nikarin pêşa te bigirin. Em ê di werzîşê de jî, di çandê de jî, di her tiştî de jî em ê ber xwe bidin, em ê rû nedin van qirêjiya. Berdewam kin hevalno! Wey helal be sene hevalê hêja. Ew qayûm avêtine hekem jî. Law hele li halê welêt binêre yaw. Qayûman diavêjin dikana, hakem bi rêya kayekan ji kar diavêjin. Bi şeref Denîz hê, welat wekî wergeriye sahneyekî absûrt ha. Avay, avay hatin a mijwara got dengî kêm kin cîrana wê me şikayet bikin ew ê werin em bigirin ha. Na na dengê kamyonê. Kamyon? Kamyon. Erê erê la dengê kamyonê la. Derî vekir! Oh venekin venekin dengê dergevane bi şeref hatiye mey pere. Ha ne vekir jê ne vekir ji xwe me pereyê wî nekirê dayê li bir devê derî bê. Dengê televîzyona tê heta nîvê taxê. Xalo ev ne dengê televîzyona me, ji kêleka daîrê tê ya cînarê me ye. Ha ê qusûrê nemeyzeynin heyra min bi xeletî li derî kir. Ji we re dijî vî derî vekir hem neşkan ya. Aha bi şeref Tam di wextê xwe jî de hat. Wilo çima bila vekin vî derî? Xalo xêr hatî. Li aniha Cenk gokê li dora xwe dizivirîne ku bişîne qada navîn, li qada navîn hevalê wî Burak heye. Burak te pêşî hevalê xwe Alperen dît û çalimekî avîte Binyamîn, belê derbasê qada Amedsporê bûn. Vêga vêga belê di qada Amedsporê de lêdanekî dest dest pê dike bi qaleciyê me re rû bi rû ye. Gol avête. Lanet lê. Ey Amedspor ev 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 qelite tê. Hevalên me yê parêzvanên xetê. Ev tiştekî çawa ye? Divê em em werin ser hemdê xwe. Divê em vê lîstikê biştînin. Erê Şêxmûs ne di vir de ye, naleyzî? Na na Şêxmûs tune. Xalo tu zanî qayûm avêtin hekema hêna nû. Ha dîsa we ez xapandim ne? Yo erê ji bo Xwedê çi qas tê me vê derê hûn min vale dişênin. Lê vê carê hûn nikarin min vale bişênin. Ji ber ku ev şeş meh e hewakiriya xwe ya mehane nedaye. Ji kerema xwe re çi qas ê were bêjim xalo meheke dî, xalo du mehê dî, xalo sê mehê dî. Nema êdî heyanî ku ez perê xwe nestînim ez gavekî ji vê dê dernakevim. Amî di. Ha keşke Tu jî dikê kurr bidî. Ez. Ew çima qirke serê û tî? Erê apo, ötî ye. Gaz birîne ji ber ku ez ji ber serê vî ötiyê hêka çêdikim ji xwe re erê apo. Na ya. Ew ji bo xwe. Ya mal mîrat be. Êho çima ev rewşa xwe va ji min re nedigot? Apo, nanê me jî tune ye. Dibe ku di bêrika te de letek nanê sêrê hebe. Xwedî ji xêra Xwedê re min zanîbana. Ne qetek nanê sêlê, min ê tenûrek nan ji we re baniyana. Hewa mala min xirak e. Ya ji bo Xwedê hewa cerg û mêrakê min pere da nanî xwarê. Yo Xwedî ji xêra Xwedê re piyê min bişkestana û ez nehatama min hûn di vî halî de nedîtana. Ax ya qusûrê nemêzên. Xwedê me ev bêrîka min neye. Ew çi bû? Bere be. Na ez nikarim wê bikim. Şiro bigre xalo ji wê xêrê mehrûm neke. Spas. Apo ez dikarim ji te re bêjim bavo. Hele alê va ciwana min ê xalo. Ev şeş meha peraj min neşênin. Ez paya çime zarergehê te. Bi şeref xalo eva şeş mehe pê min bi okê neketiye. Xalo, xalo, baweriya te ji Xwedê hebe şeş mehe sabûna min qediyaye. Ya ka bese ji boy Xwedê bese wek cerg û mêlak min veleştin û ez kuştim helandim. Apo tu qet bin baranê de bê mot mayî apo. Na na mon qurbana we bibe. Na. Heyva va xorte, heyva va ciwana, wey ez bi qurbana we bibim. Ya ma min nizanîbû hûn di vî halî de ne ji bo Xwedê. Te got sabûna min nîne. Torbek sabûna şîr min standiye ez ê ji te re bênim. Xalo sabûna kizwana heb ew çêtir e. Wekî din daxwazî ke we heye. Xalo, heke çê dere fatura me gazê razê ne bi xêra xwe. Ser çavê min. Wey ser û çavê te ser bilind in xalo. Wezî ez nadama. Ya wek kezeba mazî xwarê. Dem xatirê we. Apo. Zû derî bigrin. Zû derî bigrin hîna apo ji bandora ajitê derneketiye. Belê Abdullah piçûk aniha al bi lêdaneke dirêj goke wî te qada navîn. Belê, belê Biryamîn, Biryamîn çarmekî wî te Alperen. Aniha goke wî te ba Ûsif, Ûsif, Ûsif aniha hevalê xwe Xelîl nêrî. Paşê xwe wî te ba Xelîl, Xelîl da Sîran, Sîran dîsa vegera te Xelîl, Xelîl bi qelecî re rûbirû ye. Çarmekî dîsa wî te qelecî. Gol! Kayseri Spor yek, aniha Amedspor li pêş e. Diren ha Diyarbekir diren, direnmektir sana can veren. Dur ve dinle bu şarkım sana, dağların aşkına güven, dağların aşkına güven. Diren ha! Destê xwe bide ser serê xwe. Destê xwe bide ser serê xwe. Belê niha operasyon bi encam bû. Ev terorîst li vir kontrola me de ne. Belê. Em ne terorîst in, ne terorîst, em şagirt in. Belê, şagirt in. Parastina cewherî, rexne û rexnedayî Dîren Diyarbekir û xwendekar in. He. Ax Miheme ax. Ax Miheme ax. Niha jî skêça me dorê di dayikê me yê gelek şîrîn hene. Xwarin û vexwarina wan ji hev cuda nîne. Bi eynî tiştî xemgîn dibin, bi eynî tiştî hez dikin. Di dinê re tiştekî ku haya wan jê tune bê tune ye. Kê xelata Nobelê girtiye, kê kê revandî, kî bi kî re derdikeve, haya wan ji hemî tişt. Heta di Rojhilata Navîn de çi diqewime haya wan ji hemî tiştî heye. Nêrîna wan a îdeolojîk bîle eynî ye. Belê, ez niha xwe didime alî hûn û perê û hîvê. Fermo! Berê. Ha. Elvin dendikê kundira xweştir a. Ew wisa dibêjin. Hûn divê têya çînko hene. Hmm. Ez dibêjin ew prostat prostatê jî baş e. Çima prostat te heye? Qey xwedê neke. Qey ya te heye. Ê. Tiştê wisa nebêje. Wey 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 wey. Ha? Halê dolarê binêre. Firiya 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 baskekî bi xwe da kiriye diçe kunê. Fira difire. Kes nikare bike her xwe. Feş bûye feş bûye hatiye bila feş bûye ha. Yê Amerîka hatiye vê dere hema xwe bilind dike. De xêr e. Ew roj bakan wezîr bû çi bû? Hema çav xwe ho kir. Got ma dinya dipire diradibe dadikeve radibe dadikeve. Ez nizam milet ji radibe ser piya dibêje nizam dolar firiya, nizam xwe li bi serê me we bû, nizam çi. Qey tu maaşê xwe bi dolarê distînî? Na. Qey tu bi dolarê dikî bavê? Ne bi xwe. Perê me wisa ye tu xwe de. Ha? Giran e, giran e, giran e. Di cî xwe de. Erê welleh. Ha, niha ez wî fehm dikim. Lê Belîcana reş. Te xêr e. Te xêr e. Reş o. Te xwe daye ser dezgeha bazarê. Ha! Serê xwe tek kiriye. Belkî kes jî daye ser serê xwe. Wisa qurre qurre sekinî daye pey dolarê tu çî tu çî tu çî. Te xêr e. Te xêr e. Eh, te çima bahayê xwe zêde kiriye? Dawiya te tirşik. Tirşik e. Ma tenê Belîcan biha nebûye xaltîkê. Wa zêr jî firiyaye. Erê wele. Firiyaye firiyaye. Berê şerme ez bêjim min di ciwantiya xwe de çêregekî me hebû min bêşer ji bo kurê xwe Ridwan min got daeta xwe daeta xwe Divê daeta xwe de wê yê çav. Keçe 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 bê mane. Daeta Ridwanê xwe de min got ez Ridwan dakim. Min dî wisa zêde bû ma van daetan ji mala me mîrat kirin. Erê hema min zêrê ha hûr kir hûr kir şika min raz şekirê toz. Hema min tiliya xwe tê de kir ez çim kîjan daetê min pê ve kir ez. Ew ne zêde ye? Zêde ye. Gecî tilî heye tilî heye kîjan tilî? Ava. Gecî tiliya qilû tilî de baselê. Ne şerme ne. Ez biya te dikim. Ez biya te dikim. Gecê agir agir zêr bûye agir. Bî. Tu xwedê çi ye? Anê ji xudanê kabit orte pişta min kuro Ridvan. Qey nişkî ve me avêtine nav Ridvan. Kuro pacê veke. Ridvan. Ridvan Ridvan. Derî veke. Ma perê mala te de qey payas ne te her tişt. Hemamê hemamê kiç hemamê. Ridvan te derî jî vekir kurê. Derî venabe xaltî kir. Ka were êlpazekê êlpazekê. Wî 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 ez mirim ha. Keçe keçe hînê hînê. Ez req bûm cihê xwe de. Kuro bese te serma kuş. Kuro ez dicemidim kavê bi xwe cih bigre lê. Wî bi xwedê req bûm ha. Xor bi xwedê. Aha. Erê wele. Xwe ji hat aha. Qey tu nexweş nekevî? Wele Rizan ah si germiyayekî ket bedena min nişka ve sar bû. Qey xwişka min avê dike pê xwe de vê gorê. Kaka eh ah bide min wî. Erê baş bû te da ma. Tim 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 gore heye. Te van goreyan ji ku aniye? Van renga ji ku aniye? Keçê cinarek me heye Aynur ew ji me re stand. Ah xweş. Wele germ bû. Wî ah. Perê, te wê qumaşê ji ku stend? Tayê te eciband. Pembûye tu dibînî? Kalîta wî baş e. Baş e, baş e, pir baş e. Te ji ku stend? Kiçê Ridwan, Ridwan ku dikana Sofî, dikana Sofî. Lê ez çûm dikana Ehmedê Boz, wisa ba. Keçê, keçê, dikana wê ro diçe, agir agir e tiştê pîs e malê pîs e. Naylon e, naylon. Te çend metro stend? Ridwan, ku Ridwan me çiqas çend metrek me sê metre. Çiqasî? Ridwan, me çiqasî kiribû? Çiqasî? Heft metre. 15, 15. Ha, Ridwan, kurê min sê metro panzdeyan de dike çiqas? 45. Ji min re du metro bes e hema. Keçe heke tu bike Mevlana model fireh be sê nîv. Eger tu bijî hema teng be hema bila rûnê du metre têre hene wisa Ridwan. Du metre di panzdeyan de dike çiqas? Keçek du metre. Sê metre. Sê, sê metre. Sê metre. Ez teng hez dikim. Ez ê paşê birim. Enza Ridwan çima bersiv nade? Qey ez bidim te. Te eciband. Qey ez xwe de ez bidim. Cep xwe de. Keçi keçi keçi. Keçi ê me pere wî. Wey sandiq da ser hev layê min ji min re digire. Layê wê. Ev ku te hatiye bimbarek be xweş e. Spas. Perê ev perdê van fîlma çima wisa kinin? Qey moda ye ma tu nizanî. Min got qey perê wan tune. Yaw dayê xatîkê ka rehme hoş binin fîlmê temaşe bikin yaw. Redwan! Çi? Redwan kur bikare bi me hinek dendik bin exilat ku dendikî me. Yaw dayê bisekine ez tiştî temaşe dikim. Kurim ji xaltîka xwe re ji ta sêka bim na. Xaltîka heya reklam dest pê neke ez narim. Ebê ka em temaşe bikin kanê çi heye. Redwan! Kurê me ew ew navê wê zilamê çi bû? David. David. David pêkî din re zewican pêkî din gel jinek dî digere ew çawa dibe? Dayê ew fîlmek din bû. Lê ev jinê beyanî hemî wisa ne. Qenc dike. Qenc dike. Baş dike. E baş dike. Ha mêrê wî sibê rabû ji jinek din re nîv rojine jinek re wextê Krîstîna diçe çima hêrs dibe. Dema zilam dike tiştek nîne dema jin dike way hawara xwe de. Krîstîna feqîr hatiye serê Krîstîna hatiye serê kesî. Xazîrê telefonê polês. Porê xwe kurt kiriye porê xwe. Çima zû dernakevî ji wî malê hûn polês tên niha. Krîstîna por por lêlê ava porê xwe kur kiriye kin kiriye mîna mêra di hene lê. Ew jî mode ye. Gece ne hene ye boyax e boyax. Eja wisa rem bûye. Lê çirkîn bûye lê. Redvan, sun bixwe. Redvan. Sun bixwe. Redvan, tu xwedê tu bi jinê biyanî re ne nezewiciya. Na na xaltikê nazewicim. Sun bixwe. Wellahî nazewicim. Sun bixwe. Ma bila diya te bimre. Bila diya te bimre mezerê xwe da gora xwe da her. Xwedê te bi yekê biyanî bila xaltika te bila bimre. Bila ew gora xwe da hema bila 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 bila. Ya rehme kawişin kawişin ez bi kesî re nazewicim tamam. Çima xwe hêrs dike kuro? Sevgilî ma wê heye. Ya dayê ana ev ji ku derket he? Tu çima ji xaltîka min re dibêjî ya? Ya min çi negotiye kurê min? Rizvan, kurê min sevgilî ma te heye. Ji te re xaltîkê? E kur çima xwe hêrs dikî? Ma sevgilî ma her kesî heye. Wî! Ha? Te ji ku zanî ma? Keçê wê rojê Kuro temaşe bike filmê temaşe bike. Fatê got wê rojê ez çûme pazarê ber parqekî ve derbas dibûm min dît waya kurê te û keçikek. Hema piste piste wa bû hema piste piste. Xwedê. Ey ey. Rıdvan, xwe aciz neke kurê me em jî temaşe dikin lê. Nê. Mala ew qas para ji ku dîtine kuro? Qey dizî nekirîne? Erê ew fîlmek da. Kasa dewletê teqand. Lê qazê pepûkê. Lê tu şa zanî di qasê de pepûlê. Lê lê qazê pepûkê. Lê qazê pepûkê. Lê qazê pepûkê. Navê fîlmê çi ye? La Casa de Papel. Tu çima aciz dikî? Gencê vî zemanê. Hûn nikare tiştekî bipirse lê. Min xwe hêrs neke. Alûyê bîn me de têlî perê. Navê çi be wa bedew. Ewa li min çi ye? Ewa li min çi ye? Tokyo, Tokyo, Tokyo li min çi ye? Di ciwantiya xwe de te min bidîta, te min bidîta. Perê Min te dît, min te dît. Xwe di dilê xwe nehêle. Ew Nairobi, Nairobi. Eyn wek te. Ne çima xwe dixeyînî? Ne, Xwedê me çi negot? Tamam dilê xwe. Hema ma Nairobi ne rind e? Ne. Lê ew e ha şoreşger e ha. Şoreşger e û dibêjim Nairobi eslê xwe Kurd e û navê wê jî Berîvan e. Ha! Ema min bela sebeb ji te re gotin Nairobi. Keçe keçe rengê Kurdan e. Hê dev ji wî berde. Ew her du bira. Her du bira, her du bira. Profesor Berlê ew du bira. Way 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 way. Pey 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 pey. Bi birayê wisa para me neket. Yekî ketine para me. Ew jî mêr in tu xwedê. Ez nizanim ev Rıdvan çawa çi. Şansê pîs. Tu xwedê. Qeder. Yek profesor heye yek jî babê. Perê? Na ev Krîstîna perê xezûrê xwe dizî. Keçe tu sabê da dibêje xezûr xezûr. Keçe xezûrê wê eger bizanibe ma tê bihêle van derdoran bigere. Keçe ma bûyî perê ji xwe re bilêtekî distîne a diçe Emerîkayê xwenda dibe xezûrê li ku yê peyda ke tu xwedê. Ew ji xwe li Amerîkayê ne Amerîka. E kuro Amerîka mezin e ma hema çû em bêjin çû Mesqîkayê. A lê derê wenda bû xezûrê li ku yê peyda. Dayê Meksîka ne xweş e bila Germ e ew. Ez jî zanim perê. E dizanim tu dizanî. Min çi negotiye niya ye dibêjim bila biçin ew kî qanîfona. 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 Min çi ye navê bajar? Kalîforniya. Ê me çi bû? Wî. Xwara Xwedê hawar. Hema dibê qe em her tiştê şaş dibêjin. Em jî dizanin. Gelo temam neçe wê derê jî Mesqîqayê jî biçe Vegas. Las Las Vegas. Las Vegas. Dayikê Las Vegasê qumar heye, tiştên pîs henin. Eger biçin tê parê xwe giş vinda bikin. Çi ji me re? Redwan. Kuro, ew reklam dest pê nekirin, here bi me çayekî bîne, meyweyekî bîne, tiştekî. Em ziha bûn ha ziha bûn ha. Ah te dibînî xaltîka te ha ziha bû ha ziha bû. Ha wele qirka min ziha bû. Ya ew nayê li tişkî jî temaşe bikin, min tişkî jî fêm nekir. Çima xwe wisa aciz dikî? Rizwan, xaltîka te qurban. Me wî jî nîne. Rizwan, Ew ser dolabê qotikek heye, di navê qotikê de turikek heye, navê turikê poşetek heye, nav poşetê de poşetek dî jî heye, di navê poşetê de turikek heye, di navê turikê de lo mêvîş mêvîş hebin a bîne. Hece çima nexist nav qutiyekî de? Keçê min ku bila ber destê me bû. Rûva, kurê ew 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 şeklemê ortayê qul. Veysel Qaranî. Şeklemê Veysel Qaranî. Lütfen yek jî hinek Loqum hene bin dolabê min veşartiya kuncikê ha. Vê jî baş bû. Kurê min lîmonek jî min ji bo xaltika xwe a bixwe çi xweş tê ji min. Du xaltika. Ez qurban. Xaltika me bila qurban. Te got sevgilima wê heye? Te çi xweşikê ye na. Wala Fatê got keçik piçek hilopiço ye. Kesekî ku di nava we de derewa dike heye? He? Yaw ez jî tişê tewşemewşo dipirsim ha. Ne wer? Ma kî dibê ez derewa dikim? Ê ez wiha bipirsim, li derdora we kesê ku derewa dikin hene? Ez bawer im niha bi deha kes di hişê we de derbas dibe. Li derdora me jî gelek kesê wisa henin. Em ne bi wan dibin ne bêyî wan dibin. Erê wela. Înca hin kes here di karê xwe de pispor in lo. Wisa nav û dengê wan belav bûye. Heta mirov ji bajarekî diçin bajarekî din sirf ji bo ku derewê wan guhdar bikin. Neyse ez zêde dirêj nekim niha skêçek me ye li ser derewan heye. Fermo hûn û derewê zindî. Roj baş temaşevanên hêja, îroj car din bi wêşanekî zindî li qehwexaneya Îbo bi hev re ne. Qewet be Îbo. Eyvallah, xêra tî. Xêra Xwedê li te be. Hela ji min re çayek bîne, çayek. Temam. Binêrin, ev ê derê tabelaya Îbo ye. Ava ev ya jî gula Îbo ye. Hem ji te re çay ne Yaşar Efendî. Spas Îbo. Îbo deqekî. Belê şopdarên min ev hevalê min Îbo ye. Îbo temaşevanan silav bike. O merheba ji we re merheba. Bi qasî germayiya çayxane xwe silava ji we re dişînim. Tevay we gişan selam dikim. Kala binêrin. Wey malê Xwedê be eger yek kes di weşana te zindî de hebe ya şû. Hevkarê xwe binêre. Di Facebooka min de 273 hevalê min hene û yek jî tu yî. Tu çima weşanê min ê zindî temaşe nakî? Îcar tu karê min tune ez weşanên te yî teşû meşû temaşe bikim erê? Çawa tewşo mewşo? Yaw tu sibê hetanî êvarê dikevî weşana zindî de Vaye ez taştê dixwim. Vaye ez xwarinê nîvro dixwim. Vaye niza ez li kîjan qafeyê çi qurraderê çi ziqimê dixwim. Niza çî û çî û çî. Ma şopdarên me wisa dixwazin? Kîjan şopdarên te? Qet tenê yekê nîşanê min bide dê. Dê dê. Han ha di xew de ne an jî karê wan heye çi ji te re ne? Ê wele wekî her kes wekî te bêkar nîne Yaşar Efendî. A tu here karê xwe binêre. Ji xwe ez ser karê xwe me. Belê temaşevanên hêja ev jî çaya wî ya herî xweşik e. Îbo! Çiya kuro? Ev çay çaya Tirkan e. Erê. Min ji te re çend caran got ji Imra xwe çaya qaçax bîne. Ma min jî çend car ji te re got dewleta Tirkan hemû sînor girtîne çayê qaçax nayê. Tan zêde neaxive aviya rake û ji min re lezoyekî bîne. Tu dizanî Yaşar Efendî, tu dizanî ka hevalê te yê derewker li ku ma? Qala xalê Şêro dikim la. A nizanim lê çima erewkar? Ma derew e? Na lê gere mirov dîsa wisa nebêje eyb e eyb. Wele birê min em ji sêva re dibêjin sêv û ji derewkeran jî dibêjin direwker. Ê bi şeref heye ev direwê ku xalê Şêro dike erd û esmana qul dike. Mesela kîja gotinî derew e? Ê ka kîja gotinê wî rast e? Yaw meselê wî pir in. Mesela got çend roj beriya niha IMF hatiye ba min 5 milyar dolar pere deyn ji min xwastiye. IMF hatiye deyn ji xalê Şêro xwastiye. Bro herê law. Mesela got wele Yekîtiya Ewropayê ji min re name şandiye, di nameyê de eynî wiha hatiye nivîsandin. Got birêz Şêro wele em Tirkiyeyê naxin Yekîtiya Ewropayê, Lê ger tu bixwazî em te tenê digirin. Xalê Şêro tu tenê digirin Yekîtiya Ewropayê? Gora erê law. Agir bi rê wî bikeve. Erê welleh. A li ku ma dereng ma îro? Erê yaw her roj dema ez têm çayxaneyê vedikim hema li ber derî qehwexaneyê ye. Selamu aleykum ey mirovahî. Ve aleykum selam xalê Şêro. Xêr hatî. Nav xêrê de bin, nav xêrê de bin. Çi dikî çawa yî? Sax î, Xwedê ji we razî. Hûn çawa ne kuro? Wala em jî ser karê xwe ne, ma em çi bikin? He baş. Tu çi vedixwî, çi ji te re bînim? Ê wele vî sibê zû min şîrê şêran xwariye. Di ser de jî min goştê kewa xwariye. Eeh wexta çayê ye ji min re çayekê bîne. Şîrê şêran? Erê erê. Bereket lê be. Ya şu ev van direwên xalê Şêro ji ser weşana xwe WhatsAppê re na na di weşana zindî de parve bike. Ma wisa dibe? Erê erê çawa nebe ya em ê ji xwe re hinek henek bikin têv bikin bikenin rew. Ê tamam. Tamam. Tu ji erdin xêratî xalê Şêro. Nav xêrê de bî nav xêrê de bî. Tu çima îro dereng may? Ez dereng mam lê zanî çima? Çima? Ez vê sibê zû di xewa şêrîn de bûm. Min dî telefonê got zirr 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 lê xist. Min got gelo vê sibê ev zû kî li min digerê, kesek miriye. Min telefon vegirt min got elo tu kî? Got ez Qudûsî li Qafqanîstanê te digerim. Erê. Qudûsî? Erê erê. Çi navek balkêş e xalê Şêro. Erê min got ha Qudûsî kerem ke tu çi dixwazî? Got kekê Şêro got dapîra min re nexweş e, got di dinê de doktor nemayê min lê gerandiye. Lê got baş nebûye. Min pirs kirî gotine hebe tune be ancax Şêro te sax bike. Got ji kerema xwe re heke karê te tune bê tu karî werî hetanî Qafqanîstanê. Ez rabûm ji nav ciya, min kincê xwe li xwe kir, min şîrê şêran bi ser xwe de kir û ez ketim rê. Erê wala. Tu vê sibê bi ravê çûyî Afxanîstanê he? Erê, erê. Afxanîstan li ku derê ye? Kura hema tu dêrîka çiyayê Mazî derbas dikî li Sêrbîna rengî Qamişlo awayê wê derê. Li ber me bîye? Erê, erê, ez çûm, ez çûm ez çi bibînim? Erê wala dapîra reben bêhal e. Di nav ciya de dinalê, baweriya we ji Xwedê bê qêrînek pê dikevê agir bi dilê mirov dikevê loox erê wala. Min bi destê wê girt, destekî xwe jî da zikê wê e min çawa wisa kir min nexweşîna wê fêm kir. Xwedê heq şahid e di yek carê de. Û min got ha gidî mişko, ha gidî mişko derkeve ji bedena pîra reşko, ha gidî mişko neyarê nanê hişko. Ez sê cara wiha qêriya min dî mişk ji devê pîrê derket. Erê Xwedê heq şahid e. Pîrê çavê xwe vekir piçek reng hatê ku ta piçek reng hatê lê baş sax nebû. Ez car din qêriyam. Min got xorto nemre payîz tê, keçê nemre havîn tê, pîrê nemre bihar tê. Giya û pincar tê. Min negot giya û pincar, min dî pîra te rabû ser xwe pîrka da xwe erê aniya min maş kir. Got kekê şêro got Xwedê û pêxember ji te û zarokê te razî bê û ber derî çû. Min got pîrê Xwedê îman da te, tu ku de çî? Got wele ez çim zeviyê ji xwe re pincarê kor. Erê Xwedê heq şahid e. O waş 47 kes weşana zindî daye. Derewê xalê şêr û baş e. Ê dapîra nexweş çû pincarê topke he. Erê erê pişra Qudûsî xwe avêt nigê min. Got kekê şêrê tu li vê dinê çi bixwazî ez ê bidim te. Ya min got ez tiştekî naxwazim. Gol Qafqanîstanê 77 vîlayê me hene. Nîvî ji min re nîvî ji te re. 33 erebê me hene. Nîvî ji min re nîvî ji te re. Ya min got na kardeşim na. Ana tu belayî ez naxwazim mal û milkê te. Erê Xwedê heq şahid e. Piştre hat bîra min, min got bi şeref ez derketime yurt dişî telefona min nakişînî. Ez îro dereng çûme qehwê. Ana Îbo û Yaşo ji derdê min dîn bûne. Min got wala ez diçim, min got ez çim qehweya Îbo, min got hevalê min li benda min in. Erê Xwedê heq şahid. 187 kes va temaşe dikin. Çi? 167 û ê ê. Ê ê. Qudûsî got ya eyb e ji te re, gotiye ji Afxanîstanê hetanî Kurdistanê bi niga herî, got wa helîkopter ber derî ye, şofêr bi vir e, got bila te deynê wê derê. Erê walla. Helîkopter. Erê erê. Ez û şofêrê te em helîkopterê siwar bûn. Em hatin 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 qandî saetekê. Em tam hatin sînorê Qafqanîstan û yê Kurdistanê. Li ser çiyayê Qermeşokê helîkopterê te got req û xera nebû. Erê. Şofêr li min hêrî min li şofêr nihêrî. Min got çi bû? Got kekê Şêro heqê xwe helal bike got em dikevin. Xwedê heq şahid e. Şofêr bi telaş bû. Ê xalê Şêro? Ê ê min got meraq neke ez li vê derê me ez ez Şêro me Şêro. Min serê xwe di helîkopterê de derxist ez çi bibînim ew wela çi helîkopter ber bi çiya ve dikevê perwane sekiniye ez çi bikim çawa bikim hema min kemer ji ber pantorê xwe derxist de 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 wela ez çûm min xwe giyand perwanê. Min kemer pê wa girê da bi perwanê û min ba kir naşxulê. Hetanî Xwedê qewet da min, min cardin ba kir na na naşxulê. Baweriya we ji Xwedê bê cara yekem e ez ew neçar bim. Cardin hetanî Xwedê qewet da min, min got ya Allah! Min pê girt û kaş kir. Ewala helîkoptera te şixulî. Baweriya we ji Xwedê bê heye qandî bihustekê maye ku em li erdê bikevin. Wan helîkoptera te car din şixuliye û hema ket. Ew. Helal be ji te re yanê helal be ji te re xalê Şêro ya. Şofêr jî wisa got. Helal be ji te re. Welle got. Got helal be ji te re kekê Şêro. Em qandî nîv saetê hatin şofêr çi bêjê baş e. Çi got? Dibê ez birçî bûm. Rola min got ev der ciyê birçîbûnê ye he. Tu zanî em çiqas li hewa ne. Got wellay kekê Şêro got, nexweşînek min heye got gava ez xwarin nexwim tansiyona min dikeve, tansiyon bikeve ji xwe tu zanî çi dikeve. Lê ez mirovekî jîr im. Min texmîn kir wê helîkopter keve. Ez çawa bikim, çi bikim, min got ana dîzik bi te re hey tune. Got heye. Min got tu agir bide binî hespê. Erê erê min got tu bide binî hespê. Min destê xwe derxist di cama helîkopterê de min geran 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 eh wele min pê girt. Piştî neqalê şêro. Min şidandiye şinandiye. Tiştê ku bikeve destê min ez ber didim. Min anî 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 neyse min bi zorê li derva perçekî wisa kir hindir anî xwarê kevê hindir. Baweriyeke we ji Xwedê bê hey kewek heye qasî golikekî. Golika erê wa. Neyse min ji hev derxist avêt hundirê dîzikê wela me bilxurek jî çêkir da berê û me zikê xwe têr kir min hêrî wa ez ser qehwê me. Erê min gor vir bisekine. Dikenê. Yo divê kekê şîro divê yo ez çawa bikerim. Xwedê îman da te dizanî em çend hezar kîlometre li hewa ne ma ev texsiye dolmîş e. Min got bisekine. Ez şêro me şêro. Min got kindir te re heye tu de got heye. Min got kindirê ber. Wele camêr ber da ber da ber da min jî ber da. Min xwe pê va ber da ber da ber da. Baweriya we ji Xwedê be belkî ez qasî saetkê bi kindirê ve hatim. Erê erê dê me em 4000 kîlometre jor bûn nizanim. A ez hatim min hîn we li ber derê xwe me. Loma ez dereng dereng mama. Loma tu dereng maye. Erê erê. Êra destexane vale ye. Destexane çi ye? Ro ez ê te ez ê te bikujim wala ez ê rokê biya bikujim. Tuwalet tuwalet. Ha erê vale ye. Ha tamam bi destûra we. Hûn mijûl bibin ez têm. Tamam xalê şêro. Ro hûn çi dikenin ana? Em heneka dikin ji xwe re. Ha henek tamam bikenin ji xwe re ez têm. Were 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 were. Kuro ka lê binêr binêr. Kuro 3000 kesan par vekiriye law law. 4000 heb jî Ecibandiye. Kuro 3098 kes jî kuro kuro şîrove kiriye law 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 ka me şîrove em bixwîne ka kê çi gotiye. Tamam tamam. A ji Ewropayê bi bavê Xezalê nivîsandiye berde xalê şêro binê te erde gotiye. Bis bise ji Semsûrê Ebûzer Nazik nivîsandiye lo wer meke lo wer meke xalê şêro wer meke. Ji xwe ez yaranî me derdê min zêde neke. Se, ji Cizîrê Kazimê lawê Cûdî nivîsandiye, gelek spehî ye xalê Şêro. Gere mirov di şûna keviran de derewên xalê Şêro bipavêjen panzêre. Bawerem tesîra wî zêdetir be. Xwedê rast gotiye. Bro, telefon ji min re hat karê min derket, ez ê de ez ê çûm ha. Ku va xalê Şêro? Kuro law dibêjin esman çiriya ye ez herim bidirû bidirû. Law law law. Xalê Şêro welat te esman jî çirand. Ew dîwana henekane. Hem li gund û bajarane ew dîwana henekane.